Salên heta hetayê. Rojekê serê sibehê Kamîla aciz bû û tiştek nedat bîra wê ku bike. Ew jî rabû çû cem Benî. Hayde Kamîla, qey tu yê heta êvarê xwe li wan daran dirêj bikî? Rabe ji xwe re tiştek bike. Were bi min re bilîze Benî. Qey tu nabînî karê min heye. Benî. He. Kulîlk çima xwarinê naxwin? Çimkî pêdiviya wan pê nîne. Bê xwarin çawa mezin dibin? Ev bi ava baranê mezin dibin. Lê ava baranê ji bo çi mezin dike? Wan mezin dike ji bo ku maşotên bi mereq pirsên wisa xêtikî bikin. De belayê xwe ji min vede êdî. Nizanim çi bikim. Uf. Îca ha Kamîla. Di jiyanê de bi hezaran tiştên xweş hene ku tu bikî. Binêr, mesele dikare ji xwe re derkeve gerekî û tişêmiyan bidê hev. Van wextan çol û pese pir xweş in, dikare herî ji xwe re kulîlkan bidê hev. Pinpinîkê hewqas tişt rave kirin û got, Kulîlka berevke, navê wan hîn be, qevdekê çêke, lê Kamîlayê tenê tiştek dixwest. Naxwazim bi tenê serê xwe bilîzim. Şikir Xwedêyo! Ka binêr kê tê? Lîlî! Hey Lîlî! Tu pir bi soyî dî Kamîla. Vay hevaleke ku tu pê bire bilê îzo hat. Na, ne lêrî Yexkes Xatûn. Kîfa min jê re nayê, kîfa min jê re nayê, kîfa min jê re nayê. Bes mehdê xwe bike. Hişê xwe bide serê xwe Kamîla. Here ji xwe re bi Lîlî re bilîze û bes xwe pindoyî bike. Û tiştên min talûke jî nekin ha. Ya rast Kamîla ne neheq bû ku kêfa wê ji Kêz Xatûnê re nedihat. Ji ber ku Lîlî bi emir jê mezintir bû, mezinatî lê dikir. Ya rast tu pitikî lê madem ewqas piyên te hene divê tu hinekî leztir bimeşî. Ne pitikim Lîlî. Em beşedokê bilîzin. Leyîsîke pitikan. Ka baş li min binêre ez û ew leyîstik. Min henek kir. Bi min jî lîstikek gelekî nexweş e. Lê benê ji min re got ku hûn tiştê te hineke nekin. Haydê kerem bike dora te ye. Kamîla pir tirsiyabû lê di dilê xwe de digot ji dêwla ku Lîlî henekî xwe bi min bike ez ê serê xwe yê sorik bixwim çêtir e. Karên zarokan e. Min got dikarî zarokan e. Lêlê, tu li ku yî? Lêlê. Lê. Min tu tirsandî, pitika piçûk. Min tu tirsandî. Bes e ji min re bibêje pitik Lêlê. Temam, lê bi şertekî. Vê tu hilkişî ser vê tevna tenik. Ev der mala Sûzî ya tevne pîr e. Qurbanên xwe gez dike, wan firş dike û dû re jî xwîna wan dimije. Ez tirsiyam. Baş e, ji bo pitikekî qet ne xerab e. Lê dîsa jî ez ji te xurttir im. Diqet bike. Sûziya reben ya rast yeka pir baş bû. Tenê xwestibû pêşwaziya wan bike û ji wan re bibêje hûn bi xêr hatin. Te ew piyê wê nî pirsîtin. Û ew çavên wan yên sor ay Xwedêyo me xwe jê zor xelas kir. Ev çi xirecir e? Min got ez ji xwe re pişke razêm hûn çi zarokên nestirî ne? Hayde herin ji vir. Ev kurmik xwe çi dihesibînê? Were em dersekî baş bidinê. Ev çi ye? Hey, bisekinin ji xwe re. Hey! Hey, bisekinin. ê nîşê we bidim. Te ez xelas kirim. Divê sêvekî petiyayî bûya. Mecbûr ez ê dîsa xwe bi kar bikim û mala xwe bar bikim. Kamîla! Kamîla! Vê serpêhatiyê kir ku Lîlî û Kamîla nêzî hev bibin û bêhtir ji hev hez bikin. Li dawiyê min hûn dîtin. Ew ji saetekî zêdetir e ku ez li we digerim. Ew e çi kiriye her dera we bûye herî? Lêlî, tu jê mezintir î. Şûna ku tu aqil bêdê tu mîna pitikan dikî. Te rast digot Kamîla, ev kes xatonê te hînê tiştin ne baş dike. Min bi zorê kir ku tu pê re bilêzî. Divê min wisa nekira. Te disa madê xwe kir? Ka wisa neke. Min lêbora xwe ji te xwest. Tira te qet nexweş e. Ez û hevalê min herî baş me ji xwe re kêf kir. Dixwazim werim ba hevalê xwe. Dixwazim werim. Heke rojekê hûn maşotekê bibînin ku di cihê xwe de nasekine, bizanibin ku ew Kamîla ye û dîsa aciz bûye.